Kurdî ye. 22 Nîsanê Roja Rojnamegeriyên Kurdî tê pîrozkirin. 119 sal berê li paytexta Misirê li Qahîreyê bi navê Kurdistanê rojnameyek hat weşandin. Ev rojname çar rûpel bû û tenê bi Kurdî bû. Ji ber ku ev xebat rojnameya pêşî ya bi Kurdî ye, roja weşandina wê rojnameyê jî yanî 22 Nîsanê wek Roja Rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Roja we ya rojnamegeriyê ya Kurdî pîroz be. 22 Nîsanê sala 1898 de yekem rojnameya Kurdî ya bi navê Kurdistanê li Qahîreya Misirê ji aliyê Mîqdad Mîdhat Bedîrhan hat weşandin ku wê demê di sirgunê de bû. Ji ber vê yekê her 22 Nîsanê wek roja rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Li gor şert û mercê wê dewra xwe tişta herî bandor ya ragihandinê rojname bû. Yanî gerek yek li gora şertê hingî bifikire. Berî nahakê nêzîkê 100 salî berî nahakê yek bifikire di şertê û mercê wê rojê de Tiştê ragihandinê û pêşketina ku gel pê pêş de bikeve herî ya girîng rojname bû. Kurd ji her tiştî dereng mabûn, ji rojnamegerê jî dereng mabûn lê belê bi saya Bedirxaniyekî ew jî malbata Mîrê Cizîrê Botana li Misirê rojnamek derdixin bi navê Kurdistan ji bo Kurda bi Kurdî derdikeve. Mîqdat Mîthat Bedîrhan di nivîsa xwe ya yekem de sedem û wezîfeya weşandina Rojnameya Kurdistanê tîne ziman. Di dema me ya îroyîn de êdî her tiştên ku li dinyayê diqewimin ji hêla rojnameyan ve tên nivîsandin û ragihandin. Gelek tiştan em ji rojnameyan fêr dibin. Lê mixabin Kurd ên ku ew çend wêrek, egîd û merd in, Ji tiştekî wiha kêr hatî kêm mane. Ez jî vê rojnameyê derdixim da ku we Kurdan ji qewimînên dinyayê agahdar bikim. Riyên zanistî û merîfetê nîşanê we bidim û we teşwîqê nivîsandin û xwendina Kurdî bikim. Rojnameya Kurdistanê di nav şertên zor û zehmet de derdiket. Rojnameya yekem a Kurdî piştî hejmara xwe ya pêncemîn ku li Qahîreyê derdikeve, tê qedexekirin. Piştî vê bûyerê jî rêvebirên wê ji bo weşanê berê xwe didin Ewropayê. Piştî 26 hejmarên wê jî li Ewropayê tên weşandin an jî piştî hejmara wê ya 31mîn ji ber ku derfet kêm in rojname tê girtin. Kurd di nav van salan de gelek pêşketin bi dest xistin, bi taybetî di warê rojnamegerî û weşangeriyê de. Tora medyaya civakî ya Rûdawê jî xebatên xwe di vê warê de dewam dike. Pêşkeftinên gelek girîng hene. Kurdan di van salên dawî de êdî ne tenê weke dibêjin bi teknîkên amatorî, êdî bi awayekî pêşkeftî Kurd karê çapemeniyê dikin. Kurd êdî di çapemeniyê de teknolojiyên nûjen bi kar tînin û her wiha kargirên xwe yên bispor çêbûne. Yan êdî me pêwîstî bi xelkê derve nîne. Em bi xwe bi xwe dikarin karê xwe bi rê ve bibin. Rojnameya Kurdistanê di dîroka çapemeniya kurdî de xwedî cihekî taybet û girîng e. Lewra rojnameya yekem a bi kurdî ye. Rojnamegeriya kurdî di rewşek cuda de derdikeve holê. Di wê rewşê de bandora siyasî jî gelekî girîng bû. Kurd di erdnigariyeke wisa de dijîn ku her çar dewrûberê wan em dikarin bêjin bi agir hatiye dorpêçkirin. Taybetî di wan salên dawî de yanî zext û zordariyeke gelek mezin heye li ser Kurdan. Ev yeke bêguman tesîra xwe li ser rojnamegeriya Kurdî jî dike. Gelek fikr û nêrîn û aydolojî û hîzb û aliyên cuda cuda di nav Kurdan de hene û her wiha nakokiyên di navbera Kurdan de bandora xwe li ser çapemeniyê jî dike. Yanî li aliyekî çapemenî jî rojnameger jî dibine qurbaniyê wan nakokiyan. Wek Mîqdad Mîdhat Bedîrxan Beg gotiye, Mebesta wê agahdarkirina Kurdan ji qewimînên dinyayê ye, nîşandayîna rêyên zanistî û mehfîretê ye û teşwîqkirina nivîsandin û xwendina bi kurdî ye. Navaroka rojnameyê ne tenê nûçe bûn, her wisa gelek warên cuda jî bûn. Edebiyata kurdî heye, çand û hunera kurdî tê de heye, dîroka kurdî heye, erdnîgariya kurdî heye. Vaneke tevahî xwestiye ku malbata Bedirxanî ye, taybetî Mîtxat Bedirxan xwestiye ku gelê kurd ji dîroka xwe, ji erdnîgariya xwe, ji çanda xwe, ji hunera xwe haydar be ji bo ku ew jî daxwaza maf û mafê xwe bi xwe bikin. Em îro jî dibînin û dizanin ku mebesta 119 sal berê çi be, îro jî ew e. Baş e gelo di rojnamegeriyê de pirsgirêk çi ne û ev çawa çareser dibin? Ji xwendinê yanî kêm mane, bêpar mane va demê dawî de dest xwendinê kirine. Çandeke way xwendevanî çênebû. Ji bo li rojnameya di nav Kurda de bi awayekî kirîn û firotinê belav nebûye. Rewşa siyasî baş be, azadiya Kurda zêdetir bibe, rewşa civakî ya Kurd her di warê de, warê siyasî de, di warê aborî de çiqas pêş bikeve û rojnamevan jî peywendî wê pêşkeftinê dê pêşkeftîtir bibin. Cudabûna alfabeyê heye, yanî bi erebî tê nivîsandin, bi latînî tê nivîsandin, bi kirilî tê nivîsandin. Em yekê hemû dibine pirsgirêk. Ji bo ku têgihiştina yanî yek ew miletê Kurd hevdu fêm bike dibê alfabeyekî hebe yanî bi alfabeyê tev binivîsênin û cudabûna zimanîyanekê jî heye. Mesela me soranî û kurmancî ji fêm nakin, zaza ji êdî fêm nakin, goran êdî jî fêm nakin. Ev nekê hemû dibine pirsgirêk. Roja Rojnamegeriya Kurdî li me û hemû kedkarên çapemeniya Kurdî pîroz be.